Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum rehmetullahi ve berekatuhu. Gelî temaşevanê hêja, temaşevanê Rêwiyê Welat. Rêwiyê Welat vê hefteyê li bajarê payîtextê Anadolê, li bajarê Erciyesê, li bajarê Medeniya Selçûqiya, li bajarê xweş, li bajarê Qeyseriyê. Ji bo nabe vê hefteyê em ê li Qeyseriyê bigirin, xweşbûnê bigerin. Lê belê hûn jî me bişopînin, hûn jî bi me re bigerin, kerem bikin em her bigerin. Belê temaşevanê hêja, temaşevanên rewiyê welat wexta ku Erciyes bê gotin Qeyserî tê bîra meriv. Wexta ku Qeyserî meriv got çiyayê Erciyesê tê bîra meriv. A em ana li pêşberê çiyayê Qeyserî, çiyayê Erciyesê nin. Çiyayê Erciyesê Bi temamê xweşikbûna xwe, bi xemla xwe li pişt me sekinandiyê xwe ya dike gelî temaşevanê hêja. Belê, çiyayê Erciyesê ku meriv li Qeyseriyê li kê derê binêre muheqeq serî wî bi berf ji me vera xuya dike. Ana serî wî nê bi berf li pişt me xuya dike gelî temaşevanê hêja. A çiyayê Erciyesê 25 kîlometre dûrî Qeyseriyê yî. Meriv ji Qeyseriyê Qiyametê ber vê navçeya Debelî a li ser riya wî ye û meriv bi teleferîkê qiyame derdikeve tê vî palemana li pala çiyane qotê çiya cîka bi temamê xweşikbûna xwe ji xwe li paş me xuya dike. Ez dixwazim hingî behsa vî çiyayî bikim. Ev çiyayê Erciyesê bilindbûna wî 3916 metre yî. Gelî temaşa ve nêja a bi vênakê bi vî bilindbûna xwe piştî çiyayê Axirî bi bilindbûna xwe duemîn e, duemîn e. Belê ez vênakê jî bibêjim meriv wexta li pala vî çiyayê dinêre hûn jî belkî balgêşa we dikişîne tu dehl û orman û dar tune. Gelo çima tune? Ji ber ku ev der oksîjena wî zêde ye. Ji ber zêdebûna oksîjena wî dar û dehl û pincar lê şinnatî ye. A ez kanim viya bibêjim ji ber vî oksîjena wî û ji ber vî bayî wî emana kanim wiha bibêjin hingî hînkayî ye ez ana wekû ku sermayê dikim serma wî heye hînkayî di meha havînê di vî meha germê de Digel ku hewa germ e, rewşa hewayê germ e, ev der, ev der hînkayî ye, ev der bi vî halê xwe xweşkaya wî ev e. Gelî temaşevanê hêja a me jî xwast vî hînkayê, vî xweşbûnê em jî ka bînin ser ekranê rehbertî wî. Em jî me xwast em şanî we bidin. A ev xweşikbûna Erciyesê em bi hev re temaşe bikin lê belê ez wênakê jî bibêjim ev çiyayê Erciyesê li vî bozqirê Anadolê li vî qiraçê Anadolê di nava ciyê rasta bi vî xweşikbûn û bilindbûna xwe sekinandiye. Em jî temaşe bikin, hûn jî temaşe bikin lê belê me bişopînin em li Qeyseriyê digerin. Qeyserî welatekî xweş e. Hûn jî bi me re bigerin gelî temaşevanê hêja. Belê temaşevanê hêja gera me li bajarê paytextê Anadolê, bajarê Qeyserî berdewam dike. Belê mana li ciyekî xweş, li ciyekî manewî ne. Em bajarê ku lê digerin muheqeq ya camiya wîna merkez ya mezin ya jî camiyek ku mesela bi xweşikbûna xwe meşhûr bi em lê digerin. Belê em ana li camiyekî namdar, navdar û meşhûr ku li Qeyseriyê em li wê dirênin. Derheqê vê derê birayekî me li rexê min e, zû da li vê derê yê li Qeyserê dimîne, wê ji me re behsa vî camiyê bike, xweşikbûna vî camiyê bike, bi çawa wî çêbûyê, kê çêkiriyê û teşkîlata wî çi ye, gelo ev camî tenê ye yoxsa kuliyeyê çi ye, wê ji me re behs bike, ez ê mîqrofonê dirêj bikim, lê belê ez ewilî birayê xwe nas dikim, birayê ezîm navê te bi xêr? Navê min Ehsan, bi xêr hatin ser şeva hatin. Razî bike kesan çend sal hûn li vir ane? Van dora 20 sal e em li van der ane. Maşallah, wê çam kane tu şera bê tu ji Qeyseriyê yî, ne were? Kerem ke. Ya Xwedê ji we razî be. Kek Ehsan, ez dixwazim ji birayê xwe re bipirsim. Ev camî navê wî çi ye? Ev camî navê Huna Tatûn Camîsî ye. Pekî bi serê xwe camî tenê yî yoxsa başqa teşkîlatî wî jî hene? Ev ya camî kuliyê wî hene û hemamê wî. Tarîxî ye yanî ji teref Selçuqliya de hatiye çêkirin ev camî. Belê ez ê derbasî wî ya bim ez ê ji te bipirsim înşallah lê belê gelo medrese jî li vir heye Kek Ehsan? Medresa wî jî heye belê. Alî pêşiyê medresa wî jî heye li vê derê. Yanî digel medrese, hemam, camî, ne were birayê. Yanî belê hawê ku hûn jî zanin di tarîxê de Selçuqli yanî hem van camiyê me hem camî olarak hem ilmî hem jî fenî olarak bela ku qulanmiş kirine van dera mezman tiya wî jî ji van dera tê. Belê. Kekê Ehsan ez dixwazim ji kekê xwe jî bipirsim te got hemam heye. Ez dîqet dikim xisûsen gelî temaşevanên ca di eserê Selçuqiya de viya pirtê xuya dikirin. Li ba camiya hemam jî çêdikin. Gelo hîkmetê viya çi ye bi gor te kekê Ehsan? Yanî hemam melûme paqijî ye. Av û paqijî yanî. Ew jî ber wê awayê yanî. Yanî paqijiya madî piştre? Yanî a manewî eslinde. Resul sallallahu aleyhi ve sellem anî vê ya di hedîsê xwe de wexta ku hûn çûn camiya paqij herin. Yanî viya jî sebeb ew ê ew be. Ew be. Înşallah zaten vana mîmariya îslamî gelê temaşeyê vana înşa. Ji ber wê em kanin bibêjin rast e hem madî hem manewî paqijî. Pekî em derbasî viya bibe kek Ehsan. Ev camî te got ji teref kê de hatî çêkirin? Ev camî ji teref Mahperî Hatun ve hatiye çêkirin. Ji Qiralê Alanyayê, qîza qiralê Alanyayê ye viya. Qiral wexta ku Elatîn Keykubat Alanyayê fetih dike, vana ji wê derê bavê viya qiral Fehd dibê ki eger ku du şertê min ji te re hene ji Elatîn Keykubat re dibê. Dibê eger ku van her du şertê min tu bînî cî ez qalê ez ê teslîmê te bikim. Dibê şertê te çi ne? Viya jî dibê eger ku tu Min bişînî waliyê Qirşehîrê olarak tu min bişînî dibe ez ê û pêwî de jî qîza min eger ku tu mer bikî dibe ez ê qalê teslîmê te bikim û Elatin Keykubat jî viya qebûl dike pêwî de têne Qeyseriyê li Qeyseriyê ev camî înşa dikin. Înşa dike. Yanî ji teref vî pîrekê mesela Mehperî Xatûn ne were ew ew ava dike. Pekî kurê Mehperî Xatûn ku hatibû şûna Eledîn Keykubata hatibû ser hukimdariya Selçûqiyê nas navdar nasdayî herhalde heyî ne were kî navî hûn zanin. Xiyasettîn. Xiyasettîn Keyhusrev herhalde ne were. Belê. Yanî bi gotina diya wî Mehperî Xatûn wî çêkirî ne were. Belê eynî wisa. Belê. Pekî pir însan ev der ziyaret dike gelo kekê Hesen? Yanî bela ku camî li merkeza Qeyserî ye ê ku ji derve de têne genelê wî ziyaret dikin û manewiya xwe wî jî pir xweş e maşallah. Yanî hênik e jî vê hewa germ de ê ku têne camiyê ji bo sirf serîlenmiş bin jî têne camiyê yanî. Pekî tişkî dîqeta min kişand mesela kevirî wî kevirê reş e, kevirê bazalt e gelo vê derê vî kevirî ji kê rê hatiye? Ev kevir melûmê wê Erciyes Yanardağ e. Erciyes ku bela ku Yanardağ e wexta ku Yanardaxa wî dişewite û ev van dera kevirê wî tev reş dibin. Eynî bîna memleketê me awê Qerecdaxê eynî vê derê jî tişkî wisa ye. Van kevira jî ji ber wî. Yanî tu dibê van bazat kevir ji wî mesela ke çiyayê şewitî ji wî ji wî tê. Peki ez dixwazim son pirsekî min ji te yî. Dîqeta min kişand emana xeber did sankî dengê me wek yanqî dike. Gelo xusûsiyetekî viya heye di vî camiyê de? Yani cami özellikle Selçuklu yapıyê wexta ku meriv dinêre dikdörtgen şeklinde înşa dikin. Ev ya jî ji ber wî awayê. Yani ji kurê xeber de meriv ji awê aliyê dinê de jî xweş tê yanqîkirin. Deng tê mere ne were. Kekê san Xwedê Pêxember sera ji rehmet miriyê te be. Gelî temaşevanê hêja kekê me ji me re xweşik behsa vî camiyê kir. Hûn me bişopînin em li Qeyseriyê digerin. Temaşevanê hêja wexta ku meriv were Qeyseriyê ku meriv riya xwe bi dikana sucuq û pastirma nexe çê nabe. Çunkî wexta ku pastirme tê bîra meriv Qeyserî tê bîra meriv. Wexta ku Qeyserî meriv dibêje her kes vê nakê zani ku sucuq û pastirme tê bîra meriv. A ana em jî ka li dikana sucuq û pastirman e. Ez dixwazim hingî ji we re behsa çêkirina wî, behsa dîroka wî bikim, behsa ku çiqas li vê derê çiqa pê emel tê kirin, çiqa jê tê hezkirin ez ê behsa wî bikim. Belê. Pastirme çêkirina wî ji sucuqa cuda ye. Belê, ji goşt çêdikin lê belê heft bahar yanî heft baharat dixin nav. Lê belê arvanê çemen li rûyî wî dixwin. Ji sucuqê cudatir bi vî hawî tê çêkirin. Arvanê çemenê li rûyî dixin ji xwe ê ku pastirme dîbin, xwaribin zane bêhna wî piçkî cuda ye ew jî bêhna Arvanê çemenê yî. Ez wênakê bibêjim, tê hevîrkirin û pişt re dikeve makîna, iş dibe, bi vî hawî li dikana tê îstîmalkirin, tê firotin û teama wî ji bala beharata wî, ji bela sîrî wî û ji bela wî arvanê wî nê çemen pirî xweş tê. Belê sucûq jî ka bi vî hawî li Qeyseriyê meşhûr e. Belê ew arvanê çemen tê tune. Feqet. Malzemeyê wîn û pasirma li dora heve ew jî sîr tê de tê îstîmalkirin, ew jî baharat tê de tê îstîmalkirin lê belê îngî îsota wî zêde yî ya sucûqê. Ew jî ka ji vî alî de ji pasirma cudatir e. Li Qeyseriyê van her du tişt van her du tişt li mala jî tê çêkirin. Ez berê de vê nakê dibêjim tiştê ku li mala bê çêkirin ew tişt. Ew tişt demekî kultura vê derê ye, kultura wî cîyî ye. Belê, madem li mala tê çêkirin demekî ev cî cîyê Qeyserî heta xwediyê dikanê heval Xwedê Cerazî bi got, vî çêkirina van tiştana ku li Qeyserî çêdibe li başqa bajarê di ku xwastinin çêbikin çênebî. Wek mesela Sêwaz kêleka wan e xwastinin Van tiştana çêbike, xwastinên sucûx çêke, pastirma çêbike nebî yê. Demekî ji ava Qeyseriyê yê, ji hewa Qeyseriyê yê û ji kultur û çanda wî demekî ev tişt li vira xweşik tê çêkirin. A ana li pişt min e, ez dixwazim şanî we bidim. Evna pastirmayê wan e, pastirma çêdike bi qalib bi vî hawî. Evna sucûqê fabrîkasyon e, ev ya li fabrîka tê çêkirin lê belê ev nakê, ev nakê li mala tê çêkirin. Vana yanî xwediyê dikanê xisûsî bi destê xwe çêdikin tehma wî tabî ji evê di hê cudatir e. Ev ya jî bibêjim rovî, ev ya roviyê eşkirî ye. Ev nakê li dikana difiroşin, xwediyê dikanê dibê em 4000 mîtro difiroşin. Dibê Eyda Qurbanê tê li pêşiya me ye, ew ê milet tê dikire ji xwe re ew jî li mala sucûxê çêdike. A ev rovî jî ka. Xwediyê dikanê got em 4000 difiroşe gelî temaşevanê hêja. Belê ez dixwazim behsa firotana wî û îstîmalkirina wî jî bikim. Dibê sê sezonê me heye di firotanê de. Sezonakî yek meyê havînê, meyê havînê Almanciyê wan heye ê ku ji Almanya ji derve ji Ewropa tê dibê pir tê kirînê û serê zivistanê dibê telebe û xelqê me dibê ji bo mala tê dikirin. Çunkî wê çaxê zivistanê pir tê îstîmalkirin û dunema dijî ka Nîvî buharê de dibê em pir difiroşin. Me vênakê ez dixwazim bibêjim gelê temaşevanê hêja çêkirina wî dibê belê meha Temûzê, meha Êlonê yanî van mehê germ de dihat çêkirin başka zemana nehat çêkirin lê belê ana ji ber ku îmkan çêbî ji ber ku cîhazên modern çêbîye ji ber vênakê dibê sal 19 meh tê çêkirin. Ev ya ji berê cudatir çêkirina wî jî ev e. Belê temaşevanê hêja me got ya Eger sucûq û pasirme bê gotin Qeyserî, Qeyserî bê gotin pasirme û sucûq tê bîra me. Ji ber vê yekê me xwest em riya xwe bi vana jî bixe, em vana jî şanî we bidin, em bi hev re bibînin. Belê, gera me berdewam dike li bajarê Qeyseriyê, hûn jî me bişopînin gelî temaşevanê hêja. Belê temaşevanê hêja gera me li bajarê Qeyserî berdewam dike, bajarê Anadolê, bajarê dîrokî, bajarê xweş berdewam dike. Lê belê emana li Qeyserî li ciyekî cuda nin, em li ciyekî xerîb in, ciyekî xweş in, em li kêrê ne gelo? Em li nehya Axirnasê nin. Çima em hatine Axirnasê? Sebeba wî ji wer bibêjim, bajarê binê erdê li vê derê heye. Li vî herema Anadolê bajarê binê erdê pir in, a me jî vê nakê şopandin, em hatin Axirnasê emana li binê bajarê binê erdê danin. Belê, em ê lê bigerin, lê belê em ê we bidin naskirin jî. Ji bo naskirinê em ê derbasî hêla hundir bibin. Hûn me bişopînin, kerem bikin derbasî hêla hundir bibe. Belê temaşevanê hêja em li devê bajarê binê erdê bajarê Axirnasê bû. Em ana derbasî hundirî wî bûnin. Ciyê ku elê me heywanekî fire ye. A li vî heywan devê wî bajarê ye. Lê belê dixwazim kî behsa vê derê bikim Axirnasê bikim behsa bajarê binê erdê bikim. Axirnas bi axa xwe axekî spî lê ye û zinarî wî jî ka bi kevirê spî ye. Ji ber wê ki rehet kolane vê derê vî bajarê li vê derê çêkirinin û xusûsiyetiya vî kevirî jî ka zivistanê germ e û havînê hînkayî heta belkî hûn dibînin nizam hûn nabînin ji devê min dûman tê ji ber ku vê derê hingî hînkayî ye heta hînkayî û hingî zêdeyî jî ez karim wî jî bibêjim a ji ber vê yekê însana li vê derê ev bajar ava kirin bi kolanê ava bi niqirandinê ava kirinin. Tabî tarîxa vî engî dûr e. Bi gor rîwayeta 3000 sal tarîxa vê derê heye dîrokê de wer dibêje bi qasî 1800 sal berê mîladê. Însan di vir de jiyana xwe berdewam kirî 1200 sal jî piştî mîladê li vê derê manin. Ez dixwazim kî behsa vira jî bikim. Ev der ji xwe wexta ku meriv derî de dikeve hundir ev eywana mezin heye rast û çep Du sê qismê umûmî hene lê belê ne heb korîdor heye gel temaşevanê can ne heb korîdor dirêjbûna wî 200 metre ye meriv korîdora derbas dibe rast û çepê korîdora ode henin yanî temamê ev ne korîdor giş werine heta 200 metre dere di nava oda da jî ka teşkîlata wî temam e A ji bona ku van odana jî em ê şanê we bidin ji ber wî em ê êgî bi korîdorê de bimeşin hûn jî me di korîdorê de me bişopîn em tev de herin wan odana Em ê li wan odana jî binêrin. Belê, me got ev Axirnas, Nehya Axirnasê vî bajarê xweş em digerin. Kerem bikin hûn jî bi me re têkevin korîdorê, em bi hev re gera xwe berdewam bikin. Em ê derbasî odekî bin, em ê li wê derê berdewam bikin. Em ê behsa odê jî bikin. Kerem bikin. Berê temaşevanê hêja me got em ê derkevin korîdorê em ana di korîdora bajar danin me got ji xwe rast û çep ode henin ji ber wê yekê ana odekî mezin xweş li piyê min ê çepê ye em ê derbasî wê odê bibin der heqê van odana da em ê ji we rengî behs bikin gelo çi teşkîlata wî heye bi çi hawî çêkirinin em ê ji we re behs bikin belê em hatin ana nîvî odê em ana li odê nin. Ez êngî ji we re behs bikim. Gerçî belkî ji we re nizm xuya dike eslinde ne nizm e. Belkî binî wî xweş baş baqij nekirin ji ber wê yekê nizm xuya dike eslinde ne nizm e. Gelê temaşevanê hêja ez vêna kê jî bibêjim. Belê ez êngî behsa teşkîlata vî odê bikim. Li piyê çepê hewalandinma vî odê yê. Ku tabîra wî caiz be. Li vê derê hewa digire û li piyê rastê jî ka wek ciyekî ku oda li piyê min ê rastê odekî li jor heye wek du qat ev der. Yanî ev mal du qat bîye ciyê qatê di mere di vira derbas dibe û li pêşberê min jî ka me got hewalandirma hê lê belê ez dikarim behsa başqa teşkîlata wî jî bikim di vê derê de mesela ciyê ku firaxê xwe têxinê ciyê ku nivînê xwe têxinê başqa eşyayên wan hebe. Tê de deyne, bi vî hawî teşkîlat jî heye. Yalnız pir xweş niqirandinin, neqişandinin heta van odê hêla dijîka ji bo ku di ara wan de îrtîbat hebin hinek qulika jî vekirine. Yanî meriv texmîn dike ku van însanan bi hev re diyaloga wan, îrtîbata wan jî bi hev re hebîye û li devê derî kevirekî mezin heye ew jî deriyê wan e. Me li başqe ciyê di jî dî mesela ciyê ku di zinara de kolandine deriyê wan ji kevir mezin e. Wênakî li vê derê jî heye. Û havê me got, Bi vî havî van odana li vî korîdorê zehf pir henin, 200 metre du derê rast û çep te van odana heye. Me xwest vê odê jî ka di vî bajarê binê erdê de vî odê jî şanî we bidin. Lê belê gera me li Axirnasê bajarê binê erdê qediya lê belê li Qeyseriyê berdewam dike. Hûn jî li bajarê xweşgera me bişopînin, em bi hev re bigirin gelê temaşevanê hêja. Belê temaşevanê hêja em li bajarê Qeyserî nin em dest me ji gundê Axirnasê nekir. Çima gelo? Em li bajarê bînê binê erdê geriyan piştra gundiya ji me re got degerekî me tiştekî me lê cuda li vê gundî tiştekî dijî heye. Me şopan me got gelo ev tiştê cuda çi ye li gundê Axirnasê li Qeyseriyê? Got Mîmar Sînan gundiyê me yî. Mîmar Sînanê ku meşhûr ku her kes nas dike ku gundiyê me yî. Belê, madem me got degerekî wakîno, însanek wakîno ji vî gundî yê, me got em ê sextiya mala wî bikin, em ê ziyaretiya mala wî bikin, ka li malekî çawa hatî dinyayê. Heqîqeten me hatin nava gund, xweşikbûna gund ji xwe me dî, em ê îca derbasî mala Mîmar Sînan bibin, mala ku lê hatî dinyayê, em ê bi we re Em ê bi hev re par bikin, em ê bi hev re bibînin. Kerem kin em ê têkevin sikakê, em ê berî mala wî herin, em têkevin malê. Kerem kin. Berê temaşevanê hêja qoca mîmarê me Mîmar Sînan dibê ku ku Axirnas nibûna ez jî tune bûm. Axirnas min neqand, min elimand, berê elimandina min mîmartiya min ji Axirnasê tê. Heqeten Li nava Axirnasê ev spahîtî, ev mîmarîtî meriv dibîni di xaniyê wan de. Ji xwe emana li xaniyê Mîmar Sînan e ciyê ku hatiye dinyayê em li wê derê ne. Ji xwe di çêkirina mala wî de jî ka hûn ê bibînin mere zani însanekî wexta ji cîkî were muheqeq ji çanda wî par digire. Ha wexta ku hûn xweşikbûna mala wî bibînin, hûn ê bibê demek ev însan bi çêkirina vî malê, bi mîmariya vî malê, mîmartiya wîna wî, meşhûrtiya wî, hûn ê fehm bikin, hûn ê heq bidin me înşeallah. Belê ez dixwazim îngî behsa heyata Mîmar Sînan bikim. Mîmar Sînan bi gor mîladî sala 1492 da da bi gor rîwayeta li vî malê tê dinyayê. Belê, Mîmar Sînan wek normal bi gundîtî li vê derê dimînin lê belê wexta ku Yavuz Sultan Selîm ocaxa Yenîçerî ava dike ew jî meraq dike û derdikeve vî ocaxê. Belê li vê derê ewilî bi eskertî Gurev dike. Heta deri sefera Bexdadê, deri Viyanayê, pir sefera di nava esker de deri heta rutbe digire di nava eskeriyê de lê belê wexta ku baş mîmarê Osmanî wexta ku wefat dike bi tawsiya hineke sultan wî dike baş mîmar. Wexta ku dibe baş mîmar wê çaxê jêhatîbûna wî, zanebûna wî derdikeve pêş. A wê çaxê dest bi eserê xwe dike. Mîmar Sînan eserî wînê meşhûr ji xwe hûn zanin. Li her derê Anadolê heye. Eserî wî ciyê ku lê tune ye, em kanibê tune ye. Weke Suleymaniye, weka Selîmiye û pir camiyê wî eserî wî henin, heta 84 camî çêkirî. Li erda Osmanî, li erda Mislimana 84 camî çêkiriye, 54 medrese çêkirî, ji xwe hemam û pir, mescîd, turbe bê jimare. Vî însana ewqa eser şûna xwe hîştiye. A ev mîmarê meşhûr, Mîmar Sînan, em ana li mala wî ne, em li gundê wî ne, em li Axirnasê ne. Belê, me xwest em mala wî bimêvan û em vê derê cîka şanî we bidin, em bi hev re bibînin. Lê belê, gera me berdewam dike, em li Qeyseriyê digerin, em li bajarê xweşik digerin. Me bişopînin gelî temaşevanê hêja. Belê temaşevanê hêja, temaşevanê rêwê wela dîsa hat dema me, dema çîrokê. Vî hefteyê jî em ê ji we re gotinekî pêşkêş bikin, piştre em ê çîroka wî bibêjin, piştre em ê hisa xwe ji qisa xwe hilînin. Belê îro gotina me çi ye? Dibê mêrik çû birincê ji bulxurê malê jî bû. Gelo ev gotin rast ya jî ne rast e? Eslinda eslê vî gotinê dibê mêrik çû dimyatê, çû birincê ji bulxurê malê bû. Gotin eslî vîya wî ye. A der heqê vî gotinê de em ê ji we re çîroka wî behs bikin, hûn jî li me guhdarî bikin. Belê temaşevanê hêja me gotina xwe, me çîroka xwe me dest pê kir, em ê ji we re behsa çîroka xwe bike. Belê me di serê çîroka xwe de got mêrik çû birincê ji bulxurê malê bû. Belê çîroka vî gotinê heyî. Te dî wek çawa ku çîroka her gotinê pêşî heye, çîroka vênakê jî heye. Belê, dibê tucarekî hebû di zemanê Osmanî de. Tîcaretiya birincê dikir. Lê belê birinc tiştekî cuda yê, birinc xwarinekî cuda yê. Birinc li hinek welata tedî meşhûr e. Çawa ku li Anadolê, li Qerecdaxa Diyarbekir û çawa ku li Çorimê, Li Osmancixê çawa ku birinc meşhûr e, dibê birinca Misirê jî meşhûr bû. Li kê derê? Li kêleka Nîlê, li bajarê Porseîdê dibê birincekî meşhûr hebû. Ew meşhûriyetiya wî birincê digotin birinca Dimyatê. A dibê tucarê menê Osmanî ji Îstenbolê dikeve rê bi kelek û gemiya dere Misirê. Dere Port Saîdê, bajarê Port Saîdê li kêleka Nîlê ye. Dibê mêrik birinca xwe distîne li wê derê. Dibê birinca wê çaxê dixistin torbe û heqîbê ku ji qamîş çêkirî. A dibê birincê xwe dixit torba û li gemiyê siyar dike li lîmanê berê xwe dide Îstenbolê. Belê, wexta ku ji Nîlê û ji Behra Sor wexta ku derbasî Behra Spî dibe, li Behra Spî dibe qorsanê gemiya, qorsanê behra pêşberê wan digire. Berê, astengî ji wan çêdike û wan malê wan, tiştê wan ji wan digire. A Tucarê me ji wî tîcareta xwe û ji wî birincê xwe dibe, belê destvala berê xwe dide Îstenbolê. Belê temaşevanê hêja, me got tucarê me nê Osmanî tucarê birincê piştî ku barê xwe bar kir û bi kelek û gemiyê ji çemê Nîlê û ji Dimyadê kete rê, hat Behra Sor û derbasî Behra Spî bû, li Behra Spî me got qorsanê ser behrê, dizê ser behrê pêşiya wî birî. Wê çaxê li ser behra dizê ser behra hebû. Pêşiya însana digirt, pêşiya gemiya digirt û malê wan ji wan didizî bi heqî, bi neheqî û bi zulmî ji wan digirt. A wan dizana malê vî tucarê me jî, birinca vî tucarê me jî jê digire dest dide ser. Tucarê me destvala, bêçare û bi mecbûrî û bi mexdûrî berê xwe dide Îstenbolê. Belê tucarê me bi tê Îstenbolê, piştî ku hat Îstenbolê ev tucarê me ji Anadolê bû, ji bajarê Qeramanê bû. Berê xwe dide Qeramanê. Tiştekî wî tune bû, tişkî destî wî de nemabû. Dibê wexta ku ev tucarê me hêl tîcareta xwe bû, hêl dimyadê bû, çibû birincê, dibê li welatî wî jî ka genimî wî hebû. Însanekî zengîn bû, tucar bû. Dibê merivê wî, maliyê wî, xizmetkarî wî, genimî wî gotibû ji xwe filan kes, tucar wê wê birincê bîne, wê bifiroşe, radibe genimî wî jî ka tevekî difiroşe. Ew genimê ku jê bilxur çêdibe, ew bilxura, ew genima tevekî firotinin. Ê merivê me jî, tucarê me jî ka birinca xwe diza jê girtibû. A ji dimyadê, ji birincê, ev însanê me, ev tucarê me ji birinca xwe bû, vegeriya memleketê xwe Qeremanê, genim jî hatû firotanê, ji genim û bilxurê malê jî bû. A ew tişt ji ber ku serê vî tucarê me de hat, ji ber wê yekê ewro evro dibê mêrik çû dimyadê birincê, lê belê ji bilxurê malê jî bû. A çîroka me Hîkaya me ser vî gotinê, ser vî gotina meşhûr ev bû. Lê belê em ê hinek tecrûba, em ê hinek hisa ji vî qisa xwelîne, hûn jî li me guhdarî bike gelî temaşevanê hêja. Belê em hatin hisa ji qisa xwe, hisa ji çîroka xwe. Vê temaşevanê hêja me gotibû merivê me çû Birinca Dimyatê ji bulxurê malê jî bû. Belê. Em kanin çi hise ji vî qisê helîn gelê? Gelo em çi dersa ji vî hîkayê, ji vî çîrokê helînin? Demekî gerek misliman tedbîra wî hebe, teqdîr ê Xweda ye, ser sera, ser çava. Lê belê Xweda Eze we Celle nabê ku tedbîr nesîne. Lazim tê meriv tedbîra xwe jî bisîne. Yanî ev gotin bi piranî der heqê vî tiştî de hatiye gotin ku ji bo însan wexta ku tedbîra xwe bisîne maxdûr nabe. Belê em kanin ji siyerê jî ka örnegekî, mîsalekî bîne der heqê viya de. Dibê zemanê ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam li Medîneyê bîye, Dibê hinek însan hatiye ziyaretiya wî, hespê xwe, devê xwe li çolê berdane, li kuçekî berdane hatine ba pêxemberê Xweda. Cebraîl aleyhîsselam ji wî re eyan kiriye. Resûlê Xweda ji wan dipirse dibê ma we çi kir, çer kir, dibê me tewekul kir. Dibê tewekul wiha çênabe, her tedbîra xwe bistîne, hê tewekul bike. Ewan însanana vedigerin, ditewilînin, hespê xwe ditewilînin, devê xwe ditewilînin, girê didin hê tê. Tedbîra xwe distîne, hê tê ba pêxemberê Xweda, pêxemberê Xweda dibê aha îca çêbû, we tedbîra xwe sitan, tewekulê Xweda yî. Înşallah wê Xweda jî xwedî tîl malê we bike înşallah. A ji ber vê nakê, gelî temaşevanê hêja, lazim tê em tedbîra xwe jî bistînin, xwe bê tedbîr nehêlin û nexweşiya qederiyetê jî ka Em di xwe de çêneke. Çi tê serê miletê me, xwe teslîmî qederê dike. Belê, qeder şertê îmanê ye. Îmana me bi qederê gere hebe û em pê ve girêdayî bi lê belê gerek lazim tê sebeb jî henin, şert jî henin. Cuzû îxtiyarî jî heye. Çunkî Xweda Eze ve Celle îxtiyariya cuz'î jî dayî me. Ji ber vê nakê tedbîr lazim e, şert û şurûtî jî lazim e. A dersa ku em ji vê çîroka xwe, ji vî hîkaya xwe hilîne ev e, Wek mêrikê xwe, wexka wexta ku em ir birinca dimyadê, em ji bilxurê malê nebe, em gere tedbîra xwe bistîne. Belê bi çîrokekî di dîsa em ê bi we rabin. Belê temaşevanê hêja, temaşevanê rêwiyê welat, gera me li bajarê Qeyseriyê berdewam dike. Emana li Qeyseriyê li ciyekî xerîb, ciyekî cuda nin. Gelo ev der kê derê yî? Ev der Sazlixa Sultana yî. Yanî qamîş û qamir bi qewlê tirkî dibe sazlix. Emana li vê derê ne. Evet em rast û çepê xwe dinêrin şinayî heyî. Ev şinayî Qamîş û qamir e, lê belê di binî wî de qandî nîv qamekî av heye. A di nava vî avê de vî qamira, vî qamîşa hatiye, lê belê alana wî, siha wî pirrî fere ye. Yanî 25,000 dolim e. Hûn jî tefekur bikin gelî temaşevanê ca ne hindik e. 25,000 dolim. Aha şinayî ye, binî wî av e, di vî avê, di nava vî avê de vî qamir û vî qamîşa şinatî ye. Lê belê xusûsiyetiya wî ev tenê nine, xusûsiyetiya ev sazlixê çûk tê de henin. Mesela Quxuyê vê derê meşhûr in. Quxu wanê ku qirik dirêj in. Wek ordega û qirika wan dirêj e. Wek qaza qirika wan dirêj e. A ew çûkana jî li vê derê hene. Lê belê di hînkayê de xuya dibe. Mesela havê ku ji me re hat gotin serê siba û hêla êvarê van çûkana xuya dibin. Ana ji ber germê herhalde Derneketin lê belê di hînkayê de xuya dibin. Pir çeşîd çûk li vê derê henin. Wexta me behsa çûka kir, gelo navê vî sazlixê, vî qamişlix û qamira çima bûye Sazlixa Sultana? Bi gor rîwayeta hem di zemanê Selçûqiya hem di zemanê Osmaniya de dibê Sultan wexta ku batena Qeyseriyê muheqeq dihatin vê derê seydê dikirin. Ji bo kêfa xwe Ji bo ku zemanê xwe derbas bike, ji bo ku hinek hişê xwe guhdarî bike dihatin vê derê dibê seydvaniyê dikirin li nava vê sazlixê. Ji ber vê nakê a navê vê derê bûye Sazlixa Sultana. Ev der li navçeya Yahyaliyê ye. Li Qeyseriyê li navçeya Yahyaliyê ye, di nava erdê wî de ye û ji ber vê nakê me got Em cîka me xwest vî şinayê, vî avê, vî ciyê seydvana, vî ciyê çûka em bi hev ra bibînin û xweşikbûna wî em bibînin, em bi we re par bikin, em ketin rê, em hatin van derna. Vî şinaya, vî xweşbûna, vî manzara hûn bibîne, înşallah em jî kêfxweş bûn, em dibê hûn ê jî kêfxweş bibin, lê belê gera me li bajarê Qeyseriyê berdewam dike, hûn jî me bişopînin gelê temaşevanê hêja. Berê temaşevanê hêja, temaşevanê rêwiyê welat, em li bajarê Qeyseriyê digerin. Ev der binê çiyayekî, binê çiyayekî bilind e. Ji Qeyseriyê xuya dibe ev çiya. Belê beriya ku ez behsa vê derê bikim, ez dixwazim behsa viya bikim gelê temaşevanê hêja. Normalda li orta Anadolê li van bajarê vî awî pir heyî. Sebeba wî ji ber ku erdê van derina nerm e. Binê çiyayî wî nerm yanî rehet dikane bê kolandinê. Ji ber wî bajarê vî awî mere pir dibîne li Sêwazê meriv dibîne, meriv li Qeyseriyê dibîne. Meriv li Newşehîrê dibîne, li Axsaray, li Nîde yanî meriv vî heremê tevekî van avayana van tiştana dibîne. Însanê berê hem ji bo siheta xwe, hem ji bo rehetiya xwe, hem jî ka ji bo ku xwe muhafaze bike ketine ciyê wiha. Yanî ciyê wiha kolan in, tê de cî girtin in. Ha ev der jî, ev ciyê ku emana tê de nin, bajarê binê erdê, bajarê Çiyayê Elî Dax ev der e. Bi gor rîwayeta ev der ji teref Bîzansiya hatiye çêkirin. Xusûsiyetiya viya ji van sarnicê di sarnica wî heye yanî ji wan bajarê ku di cudatiriya wî ku di vir de ciyê avê sarnic çêkirin yanî van însanana bixwaze ku devî wî bigire tê de bimîne ava wan jî tê de xwarina wan tê de her tişt kane îhtiyacê xwe bibîne a çêkirina wî Ji ber vê nakê ez ê derheqê Sarnicê de û derheqê dûrbûna kûrbûna vê derê de ez ê melûmat bidim we. Lê belê hûn di nava vî şikeftê de, di nava vî bajarê binê erdê de me bişopînin. Em digerin û em bi hev re bigihên temaşevanê hêja. Belê temaşevanê hêja em ketin devê tunêlê, tunêla Elî Daxî ya bajarê binê erdê. Em pêş de hatin em hatin ciyê fere. Ez dixwazim li vî ciyê fire ji we rengî behsa vê derê bikim, çi wext çêbîyê, ji bo çi çêbîyê, çawa çêbîyê, çawa hatî îstîmalkirin, di nava wî de çi heye ez ê ji we rengî behsa wî bikim. Belê, em behsa vî bajarê binê erdê, bajarê Elî Daxê bike. Bajarê Elî Daxê bi gor rîwayetê piştî mîladê bi salê Çar sedî yanî dibê ya 450 salê wê çaxê de ev der ji teref Bîzansê de hatiye çêkirin. Gelo kê çêkiriye, çawa hatî çêkirin, ji bo çi çêkiriye ew jî em ji we re bibêjin, em ji we re pêşkêş bikin. Dibê ev der pagandayê Roma li vî heremê hebîye. Yanî paganda pûtperestê wê çaxê ê Romayê bîye. Dibê xiristiyanlix dînê Hezretê Îsa tê van derina ku wê çaxê dînê heq bîye tê vê derê. Hinek însan dibe ji wan dibe xiristiyan lê belê van pûtperestê Romayê li wan zulmê dike. Di ber van zulma wan dibê van însana xwe dikişînin çiya. Wekû ev çiyayê Elî Daxê xwe dikişînin van derina di binê van çiyana de Tunêla çêdikin, ciyê jiyanê çêdikin, ciyê ku heyata xwe lê biajo, wan derina çêdikin. A van xiristiyanê wî dewrê, wan xiristiyanê heqîqî ê ku baxliyê dînê xwe dîndar, ji ber zalima direvi tê vê derê û ev bajar dikole. Belê, kolandina vê derê ez ingî behs bikim, van derina malûm e Erciyes, Hesan Daxê van çiyana zemaninde teqiyayî. Û bi wî teqandina wî ew malzemê wî tev hatine van derina, kolandina wî rehet e, ne pir zehmet e. Van însanana kolandinin, du roj sekinî ew der eş bîyê, bi vî hawî pê da çûnin. Lê belê ez dixwazim hingî bes behsa teşkîlata wî jî bikim. Vê derê ji xwe korîdora ku em hatin di biyê çepê wî de şiraxane hebû. Dibê di wê derê de tirî diheciqandin, ava tiriyê dahanî li piyê çepê cihê ku em ketin vî heywana mezin li piyê çepê jî mitfaxana wan dibê hebî. Li wî mitfaxana wî li wî mitfaxana wî jî ka van tiriyana dikelandin ava wî û ji bo hinek vexwarinê vexwarin ji xwe re çêdikir. Û di wan mutfaxana de jî ka dibê cihê kewa ji xwe belkî hûn ê bibînin cihê kewa hebîye û bi zîlça kewa û ka dikirin nava hev siwa xorazaneyê çêdikir. Ji xwe em ê herin Sarnicê li Sarnicê bi wî siwayê Sarnic siwa kirinin û dengê mere bi wa şeklekî xweş tê bi ji bela wî siwayê. Belê ev cihê ku ez lê me bi gor rîwayeta wekû ku axurê wan bîye. Heywanê xwe di vir de disekinandin çunkî devê şikeftê tê hesab. Ez kanim viya jî bibêjim belkî wedî cihê ku em tê re derbas bû teng bû. Dibê vênakî ji bona ku wexta dujmin têkeve hundir bi yek yek û nikanibi şûrê xwe mirtalê xwe bikişîne ji ber wê nakê. bi teng çêkirine. Yanî kanibe rehet wan mudafa xwe mudafa bike û wan ji serê xwe bibe û ne zirarê jê nebîne ji ber wê teng çêkirin. Tengahiya wî ji vê derê tê. Em ê ana xwe bera ser sarnecê bide, em ê wî xweşikbûna wî bi hev re bibînin. Kerem kin em ber vî sarnecê herin. Gelî temaşevanê hêja. Belê temaşevanê ja me got em ê derbasî Sarnicê bibin emana nêzî Sarnicê bûnin feqet ez dixwazim viya jî bibêjim. Li nêzî Sarnicê hûn dîqet bike rast û çep ev korîdor bi sivayî ye. Ji xwe me gotibû ev siva siva Xorasanê ye. Ji zîrça kewa û ji kayê çêdike. Zelixa viya xusûsiyetiya viya ev e. Germ û sermayê derbas nake. Ev der serma bi jî germa bi jî daîma 8 derencê ye. Yani li derve serma jî hebe germ jî hebe derenca vê derê 8 e û zelixa viya dengê meriv tê da xweş dibe zelal dibe û van çalikê ku hûn dibînin di vî dîwarî de hûn dibînin kameramanê me jî Xwedê jê razî şanî dide vana ciyê ku berê tedî tarî bû ana wek berê vana lambe tune bû ji ber ku tarî bû însana ji bo ku riya xwe bibîne bi van derna digirtin Bi wî havî dimeşiyan diçûn ser avê. Înşallah em ê jî herin ser avê, em ê jî ser ser Sarnicê. Hûn jî me bişopînin kerek me bi hev re herin. Berê temaşevanê hêja. Em di korîdorê de, em di tunelê de, me xwe bera xwarê de, em hatin ser Sarnicê. Ji xwe hûn Sarnic dibîne, heqîqeten bi şeklekî cuda çêkirinin. Bi kolandina wî cuda û bi siva wî na ku Xorasanê cuda. Yanî me goya zizîlça çûka, kewa û ka kirinin nav hev evinakê çêkirinin. Dengî wî pir akûstîk tê. Yanî meriv hindikî dengê xwe jî derxe dîsa dengê meriv yanqî dike. Bi gor rîwayeta dibê Mîmar Sînan ji xwe ji Axirnasê bû nîzî vê derê ye. Bi gor rîwayeta dibê Mîmar Sînan hatiye şiklê vê derê diye, mîmariya vê derê diye û ji vî akûstîga wî ku wê çaxê ji xwe operlor cîhaz tune bû, ji bo dengdayîna wî deng her her kesê di nava camiyê de dibê ev Mîmariya vê derê, ev şiklê vê derê dibe Camiya Suleymaniye Îstenbolê. Ji xwe Camiya Îstenbolê Suleymaniye ew jî bi dengê ku akustîka wî meşhûr e. Yanî tu kîjan noqtê bi tu eynî deng tê te. Mana akustîkê jî ev e. Gelî temaşevanê hêja. A dibe sadece Mîmar Sînan bi hêka deve qûşî jêr tê gotin. Bi hêka wî û kayê kirî nav hev. Camiya Suleymaniye bi wî awî siwa kirî, dibê dengî wî hêj viya daha xweştir, bi vî siwa Xorasanê daha zêdetir tê. A ozelixa vê derê yek jê jî ev e. Gelî temaşevanê hêj ez xusûsekî mabû der heqê vê nê vî bajarê Elî Daxî ez dixwazim bêjim. Rast û çep henin tunêl lê belê bi gor rîwayeta, Ev tunel heta binê Qeyseriyê dere, heta Çiyayê Erciyesê dere û heta Talasê, bi gorî wê hin dibê heta Axirnasê jî dere. Ji xwe li Axirnasê jî ka bajarê binê erdê hebû. Dengê meriv hingî xweş yanqî dike, destê meriv ji vê derê nabe lê belê xweşikbûnê Qeyseriyê pir e. Em lê digerin, em dişopînin, hûn jî bi me re bigerin. Gelî temaşevanê hêja. Belê temaşevanê hêja, temaşevanê rêwiyê welat, rêwiyê welat gera wî li bajarê Qeyserî berdewam dike. Belê ciyê ku em herin bajarê ku em herin, em ca daîma însanê ezîz em li ku hebe em meqberê wan ciyê wan dişopînin. Amana li nava goristanê li ber meqberekî, li ber meqbera ezîzekî, şehîdekî nin. Lê belê li rexê min birayekî min ê ezîz heye. Em ê ewilî wî nas bikin, bira nasnama xwe bidin me. Piştre gelo em li ber meqberekî bira ji me re bibêje behsa olaya wî bike, behsa şehadeta wî bike, behsa jiyana wî bike. Lê belê me ewilî birayê xwe ne ezîz nas bikin. Birayê min navê we bi xêr? Navê min Xalis Aksu. Birayê Xalis hûn ji Qeyserî ne? Belê ew 50 salî hema hema 50 salî bûye. Dê bavê me li Ehşîla me li hemû hatine li bajarê Qeyserî. Em ji wî bajarê çêbûn. Yani tu li vir çêbûye? Wê çaxê em kanin ji te re bê tu ji Qeyseriyê yê ne were birayê min. Pey kekê Xalis eman li meqbera ber meqbera kê nin? Em ber mexbera Şehîd Furkan Doganê ne. Şehîd Furkan Dogan li şehîdê li Sefînê Mavî Marmere ye. Behra Spî de ji bo hewarê xelkê Filîstîn diçin û gelek tevî birayê xwe li canê xwe didin li êrîşî leşkerê Îsraîl. Yahûdiyê Siyonîst ne were birayê min. Pekî birayê Xalis ingî ji me re behsa Vî şehîdê ezîz Furkan Dogan behsa jiyana wî hinek ji me re bike. Belê Furkan Dogan li dayikbûna wî li Amerîkayê. Dê bavî wextê ku ew dayik bûye li Amerîka dijîn. Li welatê wan li Qeyserê bûye. Çarke din li ew dibe neh sal deh sal mala xwe tînin li welatê xwe li Qeyserê. Ji wî bajarê mezin bû, ji wî bajarê xwend. Li dibistanê wî li hemû ji wî bajarê bû. Li ciwanekî gelek xêrxwaz, ciwanekî xweyî exlaq. Belê. Ciwan ciwanekî oldar, pir oldar. Belê. Li tevî wan tişta de li tevî İHHB tevî ew gelek gelek yê ku li insana re dibin arîkar. Di nava wan teşkîlata de tê diçû. Belê. Li jiyana wî li hemû li xêrxwazî berdewam dikir. Em wiha dizanin. Yani em bibêjin aşiqê İslamê bû. Aşiqê ya alîkariya Müslümana bû. Derdê Müslümana bû. Em kanin viya wî bibêjin. Pekî Şehîd Furqan Dogan gelo dibistan û û zanîngah falan xwendibû? Belê belê dibistanê li Fenî xilas kiribû. Belê. Li dîsa nava Qeyserî de. Wextê ku lê hevek mabû bigihîşt zanîngehî. Belê. Li ew tiştî çêbû. Belê. Li İHH Ew sefîneyê xweşik rakir ji bo hewarê xelkê Filîstîn. Ew birayê Ezîz jî çû di nava wan de li Behra Spî de canê xwe da. Li zanîngeh nebû nasibê wî. Em wiha bawer dikin li zanîngeha şehadetê. Belê. Zanîngeha şehadetê li nasîba wî bû. İnşallah. Peki wexta ku şehîd bû çend salî bû Şehîd Furqan Dogan birayim? Emrê wî 19 salî bû. Belê. Erê hê ciwan bû. Belê. Nedigihîşt bîstê, hê 20 nedibû. Belê. Wan sala de canê xwe dest da. Canê xwe da. Belê. Peki kîja salê bû, kîja mehê bû? Li 31 Gulanê de. Belê. Li sala 2010 de. Dehî de. Belê. Belê. Û çû riya şehadetê û digel hevalê xwe, digel Ezîzê şehîdê Mawî Marmara bi hev re canê xwe dan, ji umetê re bûne ronayî. Belê birayê Xalis Xwedê ji te razî be rehmil miriyê te be. Belê temaşevanê hêja em li ber meqbera ezîzekî nin. Em li ber meqbera şehîdekî nin lê belê gera me jî li Qeyseriyê hate talî hate dawiyê. Me xwast li ciyekî wakîno li ciyekî wiha ku şehadet û îslam tê bîra meriv me xwast em xatir ji we bixwazin em xatir ji Qeyseriyê bixwazin. Belê rêwiyê welat di riya de îsekin lê tune Ew ê heftekî din înşallah wê li bajarekî li pêşberê we be lê belê vê heftê em xatir ji we dixwazin, xatirê we emanetê xwe dabin.